سەرەکێکی داعشێ di hembêza Tirkiyaya dagîr kerde tê kuştin. Fermandariya Artêşa Amerîkayê CENTCOM ragihand ku hêzên Amerîkayî roja duyê Nîsanê li Bakur Rojavayê Sûriyayê serekê Daişê Xalid Ehmed Ciborî kuştiye. Li gor CENTCOMê El Ciborî êrişên li dij welatên Ewropayê plan dikir. Rawangeha Sûriyayî ya mafên mirovan eşkere kir ku Xalid El Ciborî Iraqî ye û çaxa bi telefonê diaxive li mala xwe ya li gundewarên Bakurê Idlibê hatiye kuştin. Li gor rawangehê El Ciborî berî 10 rojan gihaştiye Idlibê û xewekî welatiyekî Sûriyayî yê ji Dêrazorê didanasîn û navê Xalid Abdullah Xlêf li xwe kiribû. Deverên li jêr serweriya Tirkiyaya dagîr ker kewara terorîstên Daişê ye. Piştî ku hêzên Sûriyaya Demokratîk HSD adara sala 2019 Daиш têk bir, serekên wê yek li dûyekî tên girtin û kuştin. Sala 2019 Ebu Bekr el-Bexdadî û 2022 Ebu İbrahim el-Qureşî û li Idlibê ya li jêr dagîrkeriya Tirkiyayê hatin kuştin. Herûha îro roj ji Cerablos heta girê Spî û Idlibê bi dehan serek û endamên Daişê hene û piştgiriya komîkên veşartî yên li Rojavayê Kurdistanê dikin. Li hêlaka din HSD û hevpeymana navdewletî operasyonên berfireh li dij komîkên veşartî têktînin. Lê tevî vê jî hîna matirsiya terorîstên Daişê bi dawî nebûye. Bi nêrîna te, çima serekên Daişê li deverên Tirkiyaya dagîrker tên kuştin û bi seba çi civaka navdewletî hevkariya Tirkiya û Daişê din xumîne?